Bilûra Nişo kesî Ermen e, yekî Ermen e. Di 1900 de dayik bûye û di 1915 de pênc şeş salî heft salî wakînoyê bi malbata xwe re di 1915 de wê qirbûna Ermena de ew jiyana em bêjin ewa yanî kanin bêjin jenosîd bû yanî mal û cî û warê xwe terk kirin û bi qefle dibên koçber bûn ê di riya de em bêjin çûn û ê jî wekî dijî ew rêçê zor bi zor yanî bi zehmetî malê xwe çawa terk kirin û çawa di çûn qir bûn nişo ji wê malbatê malbatik wê demê ye. Nişo em kan bên keskî wakînoyê yanî nişo. Ji we behsa jiyana wî zî kiriye ew bi xwe Ermenî ye û dem.